Xeymê, Mexmûr, cihê navê herî pîroz navê Rustum Cûdî ra ji hemû hêzên parastina rûmetê ra yê ku di çiyayê azad da îro li ber xwe dide hemberî hemû êrîşên hovaneyê dewleta Tirk. Heval hûn hemû dizanin ku êrîşê de dewleta Tirk li ser Şingalê û li ser çiyayên azad û li ser Mexmûrê ne cara yekemîn e ku êrîşên wilo hovana ser va herêmê me têne kirin. Ev êrîşê hê dijî hebûna gelê Kurd e, dijî nasnama gelê Kurd e, dijî her Kurdekî azad li her parçe her çar parçeyê Kurdistanê û li hemû cîhanê ku jiyan dike. Ev êrîşê dewleta Tirk berdewamiya êrîşên ku bi sedsale têne kirin. Wek hûn dizanin dewleta Tirk dewleteke hovane ya, dewleta Osmanî ya ku berdewamiya wê nake û ser qirkirina gela hatiye avakirin. Ji.